بسم الله الرحمن الرحيم. Ji suretê Alî Imran ayet 141 ev hê jî di behsa herba Uhudê got wir de Muslimana derbeke giran xwarin bela ku biya Pêxember aleyhi salatu vesselam nekiribûn. Ayeta beriya wê digot heger ev meşeqetî bi ser we de hatibe Zehmetî û meşeqetî ke weke wê bi serê wayê kafira de jê hatiya. Û van rojê dinyayê em di nava însanan de dibin û tênin digerênin. Yanî rojekê hûn ê zaferê bisên rojina ew ê zaferê stênin. Yanî her tim zeref zafer ne ji aliyekî vê ye. Û deqena Xwedê Teala zanibê ka kî ji we ehlê îmanê ye û kî ne ehlê îmanê ye. Û Xwedê Teala dixwaze ku hin şehîda ji we rake, hinek şehîda ji we bigire loma hûn mexlûb kirin. Her tim zaferiya we be û şehîdê şehadetê û nas tênin û ji bo vê jî Weliyumehhisallahu lezîne amenû Dexena xwe Teala vayê ku îman anîn wan tahir bike ji guneha bi sebeb çi? Bi sebeba musîbetê bîma yusîbuhum bi sebeba musîbetê ku bi serê wa de tên. Yanî ev musîbet ev derba ku misilmana xwarî bû sebebê paqijiya wa ji guneha. Weyemheqel kafirîn û deqena xwe Teala kafira jî bibê hilakê. Ev çû. Em hesîbtum ma qey hûn hesêb dikin û hûn zan dikin en tedxulul cennete qey hûn zan û hesêb dikin ku hûn bikevine cennetê de û welemma ye'lem Allahu û bila Xwedê nizanibê ellezîne cahedû minkum ka kî ji we cîhadê dike û kî ji we cîhadê nake. Yanî qey hûn dibê bila bê ceribandin. Bila Xwe Teala me têxe cinetê de û bila nizanibê ji xwe Xwedê zanê ka kî ji we ehlê cîhadê kî ne ehlê cîhadê ya. Kî ji we bi eşq û şewq wê ehlê cîhadê kî na yanî ji bo ku êdî li ber çav bi ilmê zuhûrî yanî ilmê li ber çavî ku em jî ji xwe re zanibin. Ve ye'lem es-sabirîne û ka ji bo ku bila Xwedê zanibê ka kî di zehmetî û tengayiyê de sebir dike û kî sebir nake. Yê mucahid û sabir, ehlê sebrê û yê mucahid wê çilo wene kufşkirin ji yê dinê? Bi şertê ku cana halo derbê giran li mislimana bikevin, cana misliman mexlûb bibin, ha hingî werê fêmê. Ê wextê ku her tim misliman zaferê bistênin, misliman serdest bibin, ê naxwe êdî ê mislimanê heqîqî û yê munafiq hemû wê bi hev re wê hene herbê. Em nizanin kî ji dil e kî ne ji dil e. Êdî bila carna zehmetî û kuştin û derbê giran jî di herbê de hebin, ka êdî kî wê were kî wê newê. Weleqed muheqeq kuntum hûn berê hebûn temennewne we dixwest yanî tetemennewne bû dase Xweda el mewta berê we mirin dixwest min qeblî en telqewhu beriya ku hûn leqayî wa werin. Erê. Yanî hê ku hûn leqayî kafire nehatin we bi xwe we dixwest ku herbek çêbibe. Heysu qultum we digot leyte lene yewmen Xwezî rojeke dî wilo ji me re habana ke yewmî Bedrin weke herba Bedrê xwezî herbeke dî jî wilo çêbûbana lînenala manala şuhedao neqene tiştê ku şehîdê Bedrê bi dest xistine em jî bi dest bixin. Lê gelek misliman neçûbûne herba Bedrê. Ne bi niyeta herbê çûbûn. Ewil ji bo ku herin kevne pêşiya kerwanê muşrikan de çûbûn. Û êdî herb qewimî, êdî vayê ku neçûbûn, digo wey xwezî em jî çûbana ku ev xêra şehadetê ji me re jî hatmana xwezî rojeke hal û hatmana pêşiya me jî. Êdî xwe dana dibê berê we mirin dixwest. Ê feqed raeytumûhû a vayê we dît ey sebebûhû vayê we sebebê ê sebebê wî jî herb a. Mirin çilo çêdibê bi herbê çêdibê. Ê havayê we dît we entum tenzurûne û hûn jî lê dimêzênin yanî busara'u hûn e bi çavên û teteemmelûnel hale hûn di wî halî de tefekur kirin hûn tefekur dikin keyfe hiye ka hîdî çilo ye. Ê felîma înhezemtum ê çima naxwe hûn mexlûb bûn çima hûn reviyan. Erê. Îlbê we nezele fî hezîmetihim Di vê hezîmeta Mislimana de tê ku derbe xwarin. Di heqê wê de nazil bû lemma uşî'a wadê ku bela bû di nav millet de ku ene Nebîye sallallahu aleyhi ve sellem qutîla. Wilo xeber bela bû bi fira. Got pêxember hatiye kuştin. Wa qale lehum el-munafiqun Îdî munafiqa ji wan re got, In kana qutîla ku heger Muhammed hatibê kuştin naxwe ferci'u île dînîkum, naxwe dîsa li dînê xwe yî berê, li dînê bav û kalê xwe vegerin. Hay wadê ku ev ştegalî bela bû û munafiqa jî wilo got, ê ku piştî ku Muhammed ney sax bê, ê di naxwe vegerin, dev ji dînê wî biqerin. Ev ayet nazil bû. Got, Wa ma Muhammedun illa rasûlun, Muhammed ne ti tişt e illa rasûlek e. Yanî ji pêxembertiyê pê ve ne tiştekî dî ye, ne îlah e. Yanî ma Muhammed ji resûltiyê pê ve ne tiştekî dî ye kî? Yanî manaya wê çi ye? Wê bimirê jî, yanî mirin ji wî re jî heye. Qed xelet min qeblihi r-rusûl, beriya wî gelek resûl derbas bûne. Ma îdî qey efe în mate, eger Muhammed bimrê ew qutîle yan were kuştin weke xeyrê xwe, weke va însanê dinê, weke va pêxemberê, gelek pêxember jî hatin kuştin. Ma îdî înqelebtum ala e'qabikum, hûn ê şûn xwe ve ser pehniya xwe hûn ê vegerin, yanî recatum ilel kufrî. Ma qey ku Muhammed bimrê yan were kuştin. Ma îdî hûn ê li dînê xwe yê berê hûn ê qey vegerin, hûn ê dev ji Îslamê biqerin. Ey ma kana ma'budan, ma qey we îbadet ne ji Muhammed re dikir kî heta ku fetercî'û hûn dev ji dînê wî biqerin. Heger we îbadet ji Muhammed re kiribê, ê temam, Muhammed ney saxe naxwe bes jê re îbadet bikin. Ê ê îbadet ne ji Muhammed re kî ya? Hûn îbadet ji Rabbê Muhammed re dikin. Ê Rabbê Muhammed sax e. Erê, ma qey êdî ku Muhammed ne sax bê, hûn ê dev ji dînê wî biqerin? Ew dîn dînê Xuda ya wî ji we re aniya, sax bê mirî bê, me ne çi jê de em ê îbadet ji Rebbê Muhammed re bikin, ji Rebbê xwe re bikin. Wemen yenqelib Kesê ku bizîvirê, vegerê ala eqîbeyî, şûn pehniya xwe ve yanî ji dînê xwe vegerê, felen yezurrallaha şey'en, ew bi ti tiştî zirarê nikarê bidê Xwedê, nagihênê Xwedê. Yanî qey gava ji dînê Xwedê vegerê, êdî wê zerarekê bigihênê Xwedê, wê zerarekê bidê Xwedê. Na, we innema yezurru nefsehu, zirarê didê xwe. Yanî bi îmana. Me însana ne feyde li Xwedê dibe û gava ji îmanê vegerî jî ne zirar diyê Xwedê. We seyeczîllahu şakirîn. Wê Xwe Teala ceza bidê wayê ku şikrê nîmetê wî dikin. Îdî cezayê we bidê bi sebat yanî wa Xweda xêr bike. Û ev jî, We ma kane lî nefsin en temûte îlla bi îznîllahî. Ji ti rehekî re nîna ku bê izna Xwedê bimirê, yanî kes nikarê bê izna Xwedê bimirê. Wa ma kane lî nefsin, nîne ji nefsekî re, ji şexsekî re en temûte ku bimirê îlla bi îznîllahî, yanî bi hukimkirina Xwedê, bi qezaya Xwedê, kîtaben Xwedê nivîsandiye, yanî keteballahu zalike mueccelen, Xweda li ev mirin nivîsandiya û bi wexta yanî her kesekî wextekî mirina wî heya la yeteqeddemu we la yeteaxeru mirina wî ne pêş ve tê ne paş ve diçê. Felîma înhezemtum wel hezîmetu la tedfe'ul mewta wessebatu la yeqte'ul heyata. Erê. Dana xwe bila hûn mirbana. Felîma in huzîmtum. Çima hûn mexlûb bûn? Ê wel hezîmetu la tedfe'ul mewta. Hezîmet mirinê nade alîkî. Yanî qey Na na ev wesebatu la yeqte'ul hayat. Ez bêçim. Ew careke din jî unhuzî me derbas bû. Albaniya. وأنتم تنظرون أي بصراء تتأملون الحال كيف يا فلما انهزمتم. Değil mi? Felima unhuzimtum Çima hûn hatine hezimandin, mexlûbkirin? Ê hezîmet jî la tedfe'ul mewta. Yan jî inhezemtum we berda kafira. Çima we serê ewil Mislimana berda kafira? Yanî kafir ji ber Mislimana bazdan. Medina digel vê jî wel hezîmetu la tedfe'ul mewta. Hezîmet jî yanî mexlûbiyet def'a mirinê nake. Yanî serê ewil we berda wa jî dîsa hûn çi kirin? Hûn mirin. Xweyrê dî ku li we vegeran. We sebat û sabit jî sebat jî yanî ku hûn ho li ser li ber xwe bidê ew jî la yeqteul heyata heyatê ji min qut nake. Yanî qet'î heyatê nadê min. Yanî îdî ku tişek te nehat tu sabit bûyî te li ber xwe da kesî zora te nebir îdî yanî tê sax mênî tişekî wilo nîne qet'î yanî tu sax namênî. Wa men yurid bi amelî sewabed dunya, kesê ku bi emelê xwe ji xwe re sewaba dunyayê yanî cezayê dunyayê bixwazê ji vî emelî, nu'tîhî minha, em ê jê bidinê de, ji vê dunyayê em ê bidinê de, yanî ma qisîma leho tiştê ku jê re hatiye behrkirin, lê belê wela heza leho fil axiretî di axiretê de behra wî nîne. Lê wa men yurid sewabel axiretî, kesê ku sewaba axiretê bixwaze, nu'tîhî minha, em ê jê bidinê de yanî sewaba axiretê bidinê de, we seneczi şakirîn û em ê ê şikurdar jî em ê çi bikin? Em ê wî ceza bikin yanî sewabê bidinê de. Ve keeyyin min nebiyyin gelek pêxember qatele şer kirin ve fî qîrat yanî qutîle vel faîlu ew naîbuhu ribbîyyûne ve qîle damîruhu hinek bêna wela damîra tê de musetir ew dibe faîlê wê. Qatela, şer kirin, me'ehu, pê re, ev xeberun û mubteda ku gotin Rabbiyûna kesîrûn. Qatela, gelek pêxembera şer kir û me'ehu Rabbiyûna. Rabbiyûna mubteda me'ehu bê xeberê wê. Û pê re Rabbiyûn hebû. Yanî Rabbanî kesîrûn zehf. Yanî ê ku bi Xuda ve ji Xwedê re gelek însanê ku ji Xwedê re bûn a Rebbanî bûn yanî ji Xwedê re ebdîtî û taat dikirin gelekê wilo pê re hebûn û wa pêxember re şer dikir. Fema wehenû evana netirsiyan sus nebûn Lîma asabahum ji bo wî tiştê ku bi ser wa de hatî fî sebîlillahî yanî ew derbe û birîn û zehmetî û tadeyiyê ku bi serê wa de hatin û pêxemberê wa jî we qutîle enbiyahum we ashabahum pêxemberê wa jî hatine kuştin di herba de hevalê wa jî hatine kuştin dîsa zeîf nebûn negot weleyî de em ê sist bin Mesela vana wextê ku xeber bela bû ku Muhammed hatiye miriyan hatiye kuştin hineka ku ê naxwe Weke bayê munafiqê ku kî ku hûnê naxweyîn em ji bo çi şer dikin? Em ê dev ji dînê Muhammed biqirin. Û hineka jî got ma piştî ku ewî ney saxbê mayî dê tema heyata me çi ya? Piştî ku ew miribê gere em jî xwe bidine kuştin diriya wî de. Hineka jî wilo got. Wî dê xwe tane got ne pêxemberê beriya wî gelek hevalê wî yê Rebbanî pê re hebûn û şer dikirin û ji bo derbê ku li wa ketin jî sis nebûn. Wa ma ze'ufû anil cîhadî. Û ji cîhadê jî zeîf nebûn, wa ma istekanû û xwe kêm nekirin li edûhîm ji neyarê xwe re xede'û xwe kêm nekirin ji neyarê xwe re, kema feeltum her wekî ku we kirî hîna qîle wextê ku hate gotin wela qutîle nebî sallallahu aleyhi ve sellem pêxember hate kuştin. Wallahu yuhibbu sabirîn Xwe Teala hez ê sebirkêş dike, ew ê ku sebir dikin alel belayî ê ku li ser belayê sebir dike. Ey yanî yusîbhum wê Xwe Teala wa Xwedan xêr bike. Wa ma kana qewlehum û nebû gotina vanê berê wadê ku pêxemberê we hatibû kuştin û ji xwe sabit bûn disekinîn ber xwe didan berxwedana xwe dikirin û sebir dikirin haydî ev ji te anî gotin en qalû rabbena xfîr lena zunûbena ya Rabbî Gunehê me ji me re bixefirêne we îsrafena û vê hed derbaskirina me yanî tecawuzen el hedda fî emrîna vêya ku me. Ji hed derbas kiriye îşê xwe ya bi divî jî ji me bixefirêne îzane yanî çima min digot me îsraf kir yanî me ji hed derbas kir yanî me xeletîkek kiriye heta ku ev derve li me ketina. Îzanen didane fêmkirin bi enne ma asabehum ev belaya ku di herbê de bi serê wan hatiye lî sûî fi'lîhim ji bo fi'la wan ye pîs û hidmen li enfusihim û nefsa xwe dişikandin. Yanî ma di herba Uhudê de derba ku li misilmanan ketî ma ne ji bo ev 50 hebê serê çiyê ku pêxember wa kiribû nobedar gotibû hûn li vê di nobeta me bigirin wa tîrevane bi ya pêxember nekiribû gotibû hûn ji vir newin hûn bibîn em wene kuştin jî newin em meva hûn bibîn em zaferê jî distênin newin heta ji nebak me wa ê çima Biya wî nekirin hatin ha ji bo wê xetaya wan ev derbe li wan ket. Êdî vayê berê jî halo digotin. Ji xwe xwe sis nedikirin ji herbê û berxwedana xwe dikirin. Êdî digot ya Rabbî gunhê me efû bike û vê xetaya me jî efû bike we sebbit aqdamena û lingê me sabit bike. Yanî qewetê bide me li ser cîhadê, wensurna alel qewmil kafirîn û li ser komela kafiran jî ya Rabbî alîkariya me bike zaferê bide me. Îdî featahumullahu Xwedê da wan sewabet dunya, xelata dunyayê jî da wan, yanî nesr û xenîmet û alîkarî da wan û husne sewabil axiretî û sewaba axiretê ya xweşik jî da wan, yanî cennet. Erê. Îdî we hesenetu tefeddulî fewqel îstihqaqî. Qenciya camêriyê ku wilo xwe teala tefeddulê yanî qenciyekê zêde bidê wan ew li ser îstihqaqê re ye. Yanî îstihqaq tiştê ku wan heq dike. Dê îdî ya ser e ya spehî ku îdî zêde bidê ew hê bi qîmettir e. Wallahu yuhibbul muhsinîn xwe dane ji hej muhsina dike ê ku qenciyê dikin. Wa axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin.